Cîranê bimeş bimeş ez qurbana çavê. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm De ji xwe re li vê fehşatî û çapaliyê guhdarî bikin. Cîranê dibê bimeşe heyrana wa çavê reş dibê wextê ku mêrik bimirê sohbeta min û te xweş. Ha Allah Teala dibê fehşatî û çapalî û bêedebî. Lê çawa di Nuwala de heye, ev dengbêj û stranbêj û hozan û hunermend jî di nav stranê wa de hene û li her Nuwalê digerin. Însan ne ji rê derketî ne ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Eşkere eşkere teşwîqê çêdikin ku jina bi mêr yek çav berdê de. Jina bi mêr dev ji mêrê xwe berdê çav berdê yekî dî. Ka namûs? Ha hûn vê azadiyê dixwazin ne wilo? Hûn bê azadiya jina. Ha ku wilo jin werin xwe rût û tazî bikin di daweta de û hûn kilam û stranbêja bên behsa jinê wa bi mêr bikin. Bê cîranê çavê min te û çê û çawa û teşwîqa wa bike ser xirabiyê, ha hûn vê dixwazin. Elo manê her ro tu dimêzênê ku zilam dev ji jina xwe diqerê çav berdê jineke dî bi mêr. Jinka bi mêr dev ji mêrê xwe diqerê li pey yekî dî dikevê. Hemû aha bi van sîstemê layîqliqê û demokrasiyê ku musade kirina ji va dengbêj û stranbêjê fehş û çepar re û ji van dîzî fîlm û rêzefîlm û şan û tiyatro va tiştê fehş û çepal A hemû ev malbat a ji bo vana ji feliş in. Her roj televîzyonan de û nabîne. Û jinik dev ji mêrê xwe diqerê, mêrik dev ji jina xwe diqerê diçe pey yeka bi mêr dikevê. A hûn halo dixwazin. Got em dibê pîrek bila bi edeb bê, bi heya bê, fêtokî bê, şermokî bê, em emrê Allah Teala têne bîra wê. Hûn dibê mala hema hûn behsa pîreka dikin. Ê vaye dengbêj û stranbêjê we behsa namûsê dikin. Ti kilamek û stranekî wayê bê pîrek nîne. Behsa pîreka dikin. Hûn jinê xwe hûn dibine wa daweta li ber va daweta hûn direqisêne. Yaw ey mêrko tu çiqa bênamûs û deyyûz î. Tu jina xwe tu dibê wê dawetê. Û va kilama li ser pîrekê bi mêr dibêjin. Tu nabê wê yek çav berdê jina min. Ev çi bênamûsî û deyyûzî ye. Û mêze va keçikê hê 13 14 salî ew jî li dora wî kom bûne ha wa dielmênî pîsîtî û xirabiyê. Hûn ji vê re dibê azadî. Hûn ji vê re dibê keyf û şahî. Ev bênamûsî ye, bêyûzî ye. Ev însan ne ji rê derketî ne, ê ku hez ji ba dengbêj û stranbêj û sanatçî û şerqîciya bike, ew jî însan ne weke wayê ji rê derketî ne.